Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji vî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyamê. Gelê temaşevanê gel û xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, ji vê Qur'ana pîroz sûretê Beqera ayeta 153. İnşallah em ê berdewam bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ev ayet Bang li ehlê îmanê dike. Ayetên ku bangewaziyê Allah Teala li ehlê îmanê ya. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî mumina, gelî bawermenda, îsteînû bis-sebrî wes-selatî Alîkariyê ji Allah Teala bixwazin Daxwaziya alîkariyê ji Allah Teala bikin bi çi? Bi sebrî we selatî bi sebirkirinê û bi limêjê. Yanî ji bo ku Allah Teala alîkariya we bike sebir bikin û limêj bikin. Ev her du ji bo alîkariyê Avana alet in, sebeb in. Sebra li ser bela, mosîbeta. Yanî gava belakek, mosîbetek bi serê te de hat, li ser wê sebr bike. Bêhna xwe teng neke. Sebra li ser nekirina guneha. Yanî gunehek hate pêşiya te, nefsa te dixwaze bê bike, tu ji bo wê nekirina wê tu sebr bikî. Sebra li ser kirina îbadet, heta tu îbadet bikê, tiştê ku Allah Teala emir kiriye, gotiye bike, li ser zehmetiya wê na tu sebr bikê, ev jî sebra ji vê re jî tê gotin sebr. Û bi limêjê, yanî ku tu limêj bikê wê Allah Teala alîkariya te bikê. Cana îşê me heye, em dibê yaw ka em nagihin limêj bikin, Em ê îşê xwe bikin. Ez mêj nakim deqena ez wê îşê xwe zû xilas bikim. Ez çûma bajêr deqena ez ji erebê nemênim, ez bi lez ba herime wir herime vir îşê xwe bikim. Na, got tu li mêj bike wê bêtir îşê te çêbê. Bi li mêjê alîkariyê ji Allah Teala bixwaze. Di herbê de Misliman û kafir pevre herbê dikin. Ji bo ku Allah Teala alîkariya te bike di herbê de sebir bike û li mêj bikin. Lomanê Pêxember aleyhîsselatu weselam di herbê de jî terka li mêjê nekiriye wî û eshabiyê xwe. Dev ji li mêjê berde ku li mêj nekin bi cemaetî kirine bi cemaet. Yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam Di herbê de li mêja xwe kirina û bi cemaetî. Êdî niha hinek dibêjin li va dewleta dewletê Rojhilata Navîn ji eskeriya xwe re dibêjin ev der cihê pêxember e, ocaxa pêxember e, tu li mêj nekê jî çêdibê. Yaw tu çi dibêjî? Ocaxa pêxember de aleyhî selatu weselam herb û cîhad û şer Ji bo fîsebîlillah, ji bo î'layê kelîmetîllah bû. Ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala bû. Ka hûn ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala hûn şer dikin? Ev yek. Ya di dua di ocaxa pêxember de qey digot li mêj nekin an li mêj dikirin û cemaetî li mêj dikirin. Yê li şirketekê, li fabrîqekê, li eskeriyê zafê wan ya dibê li mêj nekin. Divê li mêj nekin. Ev der ocaxa pêxember e. Ji ku ev der ocaxa pêxember e? Ocaxa pêxember gotê de li mêj hebê, Quran tê de hakim bê. Dera ku layîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm tê de hakim bê, ku dera wê ocaxa pêxember e? Li vê derê. Ji menfîetê xwe yê dunyewî re Îslamê nekine alet. Bê nimêj neke û qediya çû. Tu nahêlin nimêj bike tamam. Bê nimêj neke. Îdî mana gotin dev der ocaxa pêxember e çi ya? Qey di ocaxa pêxember de nimêj nebû? Ordiyek, artêşek, eskerek kengî dibê Ocaxa Pêxember kengî dibe eskerê Pêxember aleyhissalatu vesselam? Eger şerrê wa ji bo ya hakimiyeta Quranê bê, î'layê kelîmetillah. Ji bo ku vê Quranê bikine hakim, bikine anayasa û şer bikine hingî dibe ocaxa Pêxember, hingî dibe ordiya Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ordiya ku ji bo layiqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê bê, ew nabe ocaxa Pêxember. Di ocaxa Pêxember de qeyd got bila layiqliq hebe yanî dîn eleqa xwe me newênê. Qeyd got bila demokrasî hebe yanî hakimiyet ne ji Allah re bê bila hakimiyet ji milet re bê. Allah Teala dê wela yexurrennekum billahil xerûr. Bila we bi navê Allah Teala we nexapênin. Ê ku we dixapênin bila we bi navê Allah Teala nexapênin. Ya bên mêj neke û xilas. Êdî milet jî nezana dibê qey got temam ez mêj nekim çê dibê. Nava te behsa ocaxa pêxember kir te bi îslamê xeletî te jê re got êdî wê bawer bikê werê xapandin. İnna Allaha ma'as sabirîn. Muhakkak Allah Teala î bi sabirkêşa re ya. Û dîsa gelî ehlê îmanê, Wela teqûlû nebêjin, lîmen ji wî kesê ku yuqtelu fî sebîlillahî, ew kesê ku di riya Allah Teala de were kuştin, jê re nebêjin emwatun awe mirîna, nebê a mirîna, ê ku fî sebîlillah yanî di riya Allah Teala de were kuştin. Yanî di riya dînê wî de ji bo hakimiyeta kîtaba wî, qanûna wî, kelîma wî bi ser hemû gotina î'layê kelîmetîllah ku were kuştin, ha ji wî re nebêjin î miriya. Bel ehyaun a namirîne a sax in. Lê welakin la teş'urûn lê belê hûn fêm nakin. Hûn vê dirê fêm nakin ka a çilo. A sax in, a di çi de ne? Mezelên ku fî sebîlillah di riya Allah Teala de were kuştin. Ne fî sebîlî taxût. Meze di Quranê de di rêya dibêjê. Sebîlillah heye û sebîlî taxût heye. Allah heye û ji xeyrî Allah taxût hene. Taxût ji xeyrî Allah. Ti taet û îbadet tu ji kê re bikî ew bû taxût. Ji Allah pê ve kî qanûn û nîzama çêkê ew dibe taxût. Ew dibe taxût. Du rê hene. Di Quranê de Allah Teala du rê ji me re got, du sebîl gotine. Sebîl rê. Sebîlullah heye, rêya Allah heye û sebîlut taxût heye, rêya taxûta heye. Ji Allah Teala di gelek ayeta de dibê înkara taxûtî bikin. Wa men yekfur bi taxûtî kesê ku bi taxûtî kafir bibê we yumin billahî û îmanê bi Allah bênê ha ew feqed istemseka bil urwetil wusqa. Ew wî xwe bi wê qulpa wî benê saxlem girtiye ku qutbûn jê re nîna. Di diriya Allah Teala de gorê kuştin ha ji wan re nebê a mirîna. Ew e sax in, şehîd in. Êna xwe ê got ne fî sebîlillah bê, fî sebîli taxût bê ew ne şehîd in. Mezin suretê Nîsa ayeta 75 de Allah Teala dibêje çi? Wa ma lekum la tuqatilune fî sebîlillahî. Ji bo çi hûn di riya Allah Teala de hûn şer nakin, hûn herbê nakin bi kafir û dijminê neyarê Îslamê re? Çima hûn şer nakin? Fî sebîlillah, di riya Allah Teala de, yanî ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala çima hûn şer nakin? 76 de Allah Teala dibêje çi? Sûretê Nîsa dibê Ellezîne amenû ew ê ku îman û bawerî anîna yuqatîlûne fî sebîlillahî ehlê îmanê bawermend ew fî sebîlillah di riya Allah Teala de şer dikin. Lê wellezîne keferû lê wanê kafir yuqatîlûne fî sebîlit taxûtî ew di riya taxûta de şer dikin. Ava naxwe du kes hatine fêmî. Mu'min hene û kafir hene. Çiwa Allah Teala di ayeteke dinê de sûretê Teqabûn ayeta duayê siyayê baş nayê bîrim baş nayê bîra min bê huwellezî xeleqekum ew Allahê ku hûn çêkirina femînkum kafîrun we mînkum mu'mînun hin ji we kafir in hinek ji we mu'min in. Du sinifê însanan li dinyayê hene. Mu'min hene, kafir hene. Mu'min yê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û pêxemberî û kîtaba wî tênin û bi roja qiyametê tênin. Kafir ew ê ku yekî ji vana înkar bikin. Êdî Allah Teala got du sinifê însan e, mu'min û kafir hene. Û du rê hene, fî sebîlillah heye û sebîli taxût heye. Rêya Allah heye û rêya taxût heye. Heçî mu'min in, heçî bawermend in, heçî ehlê îmanê ne, Ew şer dikin fî sebîlillah diriya Allah Teala de şer dikin. Heçê kafir in ew diriya taxûtî de şer dikin. Naxwe kesê ku diriya Allah Teala de şer bike ew mu'min e. Kesê ku diriya taxûta de ji bo yê hakimiyeta taxûta şer bike ew kafir e. Kafir diriya taxûtî de şer dikin. Mu'min diriya Allah Teala de şer dikin. Î dem karin halo bêjin. Ê ku diriya taxûtî de şer bike ew kafir e. Ê ku diriya Allah Teala de şer bike ew mu'min e. Taxût kî bû? Ji xeyrî Allah kî qanûn û nîzamekê çêkê, zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzama çêkê ew dibê taxût. Kesê ku wana li xwe qebûl bike ew wana îbadet weke ku ji wa taxûta re dike. Allah Teala vê qebûl nake. Dibê wemen yekfur bi taxûtî weqed umîrû en yekfurû bîhî. Allah Teala emir kiriye ku bi taxûtî hûn kafir bibin. Yanî taxûtê red bikin, taxûtê înkar bikin. Naxwe kesê ku ji bo nîjadperestiyê şer bike ew ne fî sebîlillah e. Pêxember aleyhissalatu vesselam eshabiya jê pirsî got şexsek heye ji bo nîjadperestiyê şer dike, yek heye ji bo nav û dengê dinyayê şer dike, yek jî heye ji bo ku xelk pesnê wî bidin, yek jî heye deqena xelk bêyî mêr e, çi egîdek bû, çi pêhlewanek bû şer dike. Ma kîjan ji va fî sebîlillah e, kî ji va diriya Allah Teala de ye? Pêxember aleyhissalatu vesselam got men qatele liyekûne kelîmetullahî liyekûne kelîmetullahî hiyel ulya fehuve fî sebîlillah. Kesê ku şer bike ji bo ku kelîma Allah yanî qanûna Allah ulya Yanî bi ser hemû gotina bikevê. Qanûna Allah Teala anayasa wî ev Quran bi ser hemû qanûnê beşerî bikevê û şer bike werê kuştin ha ew fî sebîlillah a. Kesê ku ji bo hakimiyeta layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê û qanûnê beşerî, êzîdîtiyê, mecûsîtiyê, filahtiyê, yehûdîtiyê, hîndûîzmiyê, şîntoîzmiyê şer bike ew ne fî sebîlillah a. Di ayeteke din de Allah Teala dibêje ew ê ku diriya Allah Teala de hatine kuştin a nebêjin a mirîna sax in û li cem Rebbê xwe têne rizqdan. Yanî rizq ji wa re tê dixwin û divexwin lê çilo ye em nizanin. Naxwe şehîd ê ku roja qiyametê xêreke mezin jê re heye Allah Teala wî kê cennetê de ew ku ji bo hakimiyeta dînê Îslamê şer bike şehîd e. Însanê ku naxwe ne misliman be ji xwe nabe şehîd. Ewil şertê ewilê şehîdbûnê re divê ku misliman bê. Însanê ku ne bawermend bê, ne ehlê îmanê bê jê re nayê gotin şehîd. Şehîdîtî tiştekî îslamî ye, îslamê behsa şehîdbûnê kiriye. Însanê ku îslamê dîn qebûl nekin, ji îslamê nefret bikin, aciz bibin, neyartî û dijminayiyê bi îslamê re bikin, henek û tinazê xwe bi îslamê bikin, bila behsa şehîdbûna îslamê jî nekin. Çima ji miliyê ji miriyê xwe re dibe şehîd? Yaw tu ji îslamê hez nakî, tu henek û tinazê xwe bi îslamê dikî, tu dibê cennet nîne, cehennem nîne, qiyamet nîne, ez Quranê qebûl nakim û tişta ku Quranê şehîdbûna ku îslamê behs kiriya tu ji xwe re dibêjî. Tu ji miriyê xwe re dibêjî. Yaw heta ew însanî sax bû, neyarê îslamê bû. Ji îslamê hez nedikir, tu niha madaliya îslamê, rutba îslamê şehîdbûnê tu pê ve dikî. Welenebluwennekum Wellahî muheqeq em ê we ceribênin, em ê we îmtîhane bikin. Bi şey'in minel xewfi wel cu'i bi tiştekî ji tirsê û bi birçîbûnê em ê we îmtîhane bikin. Yanî em ê cana tirsa bi ser we de bênin, birçîbûna bi ser we de ênin. We neqsin minel emwalî em ê we cana bicerbênin îmtîhane bikin bi kêmkirina malê we, wel enfusî nefsê mala we. Em ê hineka ji nefsê we em ê kêm bikin yanî wa bimrênin. We semeratî em ê fêkiyê we kêm bikin. Cana malê we kêm kin, nefsê mala we kêm kin, fêkiyê we kêm bikin. Em ê we bi va tişta îmtîhane bikin gelî ehlê îmanê, gelî bawermenda. Naxwe ev îmtîhane ji bawermenda re heye. Webeşşîris-sabirîn Ya Muhammed tu mizgîniyê bide ê ku sebir bikin li ser va tişta. Sabirîn, ehlê sebrê, sebirkêşa, ê ku sebir bikin li ser va birçîbûnê û tirsê û kêmbûna mal û kêmbûna nefsê mala mihov û kêmbûna fêkiyê, ê ku ser sebir bike mizgîniya cenetê bide wa. Êdî sebirkêş kî nin? Ellezîne ew ê ku îzâ asabethum musîbetun, wextê ku musîbetek, belakek bi ser wa de tê, Qalû dibêjin Inna lillahî em ji Allah re ne. Yanî em mulkê wî ne, em ebdê wî ne, çi bi me bike karê bike. Esil ew e. Inna lillahî em mulkê Allah Teala ne. Ê ana xweyiyê mulk çi ji mulkê xwe bike ne esil ew e. Ana xanîkî te hebe, erebeke te hebe, erdekî te hebe, şirketeke te hebe. Mulk mulkê te ye, tu çi jê bikî ma ne esil tu wî. Ê em jî lillah, em ji Allah re ne, em mulkê Allah Teala ne, em ebdê wî ne, çi bi me bike esil ew e. Ve inna ileyhi raciun û muheqeq em ê li wî vegerin dîsa. Inna lillah ve inna ileyhi raciun. Muheqeq em mulkê Allah Teala ne û em ê dîsa vegerine cem Allah Teala. Haulaike avanê wilo Evanê halo ku sebr dikin dibê înna lîlah we înne îleyh racîûn, aleyhim selewatun li ser wan heye efûkirin mîn rabbîhim ji cem Rabbê wan a efûkirin heye, we rehmetun û rehm heye, ni'met û qencî hene, we ulaîke humul muhtedûn yê ku hatine hîdayetkirin û di riya rast de he ev in, ev e di hîdayetê de ne. Inne Safa wel Marweta, muheqeq girê Safa û girê Marwa ev du heb girik in, du heb çiya ne. Ne wilo çiyayê mezin in. Çiya ne wilo gir weke girikan e. Li Mekkehê nêzî Ke'bê ne, nêzî Beytullahê ne, Safa û Marwa. Wextê ku diya me Hacera Ji bo kurê xwe li avê digera, geh dihate serê girê Safayê, geh dihate Merwayê, ji Merwayê dihate Safayê, ji Safayê diçû Merwayê, heft cara got çû hat. Geh dihat serek li kurê xwe dida, geh diçû serê girê Safik, Safa, Merwayê, li wa de li derdora xwe dimêzan ka kesî nabînê, bê ma av ware nîne ji kurê xwe re avê ji wa bixwazê. Heta hat got êdî vayê Allah Teala li ber lingê wî kehniya Zemzemê Ava Zemzemê jê re derxistiya. Niha jî em wê şîarê em îhya dikin wextê ku hacî diçine hecê yan diçine umrê heft cara yanî navbera Sefa û Merwayê de diçin û tên. Carekê diçin û carekê tên ava bû di do. Dîsa tên bû sê. Diçin dîsa bû çar. A wilo. Inne Sefa wel Merweta muheqeq Sefa û Merwa Min şeairillahî, min şeairillahî. Avana nîşanê dînê Allah Teala na, şeair yanî sembol, nîşanê dînê Allah Teala na. Naxwa femen heccel beyte, kesê ku qesda beytê bike, ew î'temera yan herê umrê yan herê hecê, fela cunaha aleyhî, tu guneh li ser nîna en yetewwefe bîhima, ku tewafê Di navbera Safa û Merwayê de bike yanî tawaf yanî se'yê herê werê tu guneh nîne. Vêga ji bo ku di dewra cehaletê de van muşrikê Mekkeyê di dewra cehaletê de wa jî navbera Safa û Merwayê de diçû dihatin êdî mislimana ku ku wextê ku em jî herin werin belkî em dibine weke wa em gunehkar bibin. Êdî Allah Teala ayet nazil kir got na. Got Safa û Merwa şîarê Allah Teala ne, sembolê dînê Allah Teala ne. Kesê ku herê hecê yan herê emrê tu guneh li ser nîne ku navbera Safa û Merwayê de herê werê. Ve men tetewwea xeyren kesê ku êdî zêdetir bike yanî ya heca sinet ya emra sinet bike zêdetir ji xwe re bike. Fe innallaha şakirun elîmun. Allah Teala yê wî emelê wî jê qebûl bike û elîmun û Allah Teala pê zanê yanî wê cezayê wî xêrê wê bidiyê da. Belê. Belê gelê temaşevana min vê dirê naberekê bidinê da bimênin di xêr û xweşiyê da. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî Rabbin û Rabbi alemîn.